Nevroz parlamenter Dem Parti ya Şırnak'ı beni kubicin agır pepkines beni henek burada varınca bu kamera var beni Şırnak'ını de doğru kaldı balamı kışan peyamej bu proseye açtı pankart hatine dalkanın halkı Şırnak'ını ser bir proseye dırlaşı وەکە وە دفکرن قانی بوونە و هەر تشت زانن دەرباسی پرۆسە یەکەمینم ببیژم کو ئەم نها دەستپێکێ دەنج بۆ پرۆسەسێ وێ پێشڤەچوون و پێشکەتناوی گاو پێشڤە هەرە وەکە گەلێ هەر دەڤەری و لێ سەر بانگاوازیە برێزی ژەڵان لەسەر بانگاوازیە پارتیا کارکێری کوردستان و دەم پارتیە زێدەتر پشتی هەفدیتنا لە بەندێنە و نەخشەرەیە و دەولەتێ دیار ببە بانگاوازیە گەلێ شرنەخە ji بانگاوازیە گەلێ باکوور ji ew e ji ber ku pêşketin an gavavêtin li hemberî hevdû çêdibe bawerî heye hîvî heye ji bo ku şêmber gav were avêtin gelê me li bendeyê ku vê Newrûzê de wê ev daxwaz û ev bangavazî li van qada de jî were diyarkirin ku êdî gavavêtin dora dewletê ye divê tiştekî şêmber bavêjin. Hangi Nevrozê sal gelek bi coş derbastibin bileyên germê gelek zêdene li Şirnexê hûn dol hezaxê bûnî rol virin di bîstê me da cizîr heye qilabanî coşa xelkê ev heyecana wan ji ber çi Heyecana wa yekemîn ji bo hevdîtinên Birêz Öcalan'ın ji ber ku gel tecrîta li ser Birêz Öcalan rewşa Lîmralê tu derimî qebûl nekir û hem rewşa bangewaziya Birêz Öcalan hem pêşketinê ku rojava dixewme bi heve girêdayî hîviyekê xênava gelde ev bangewazî weke wendabûnekê weke paşketinekê gelê me nabîne weke destpêkekî nû dibîne ji bo ku ev destpêk bigihe serî li van qadê Newrûzê de jî bi coşê xwe bi cilûbergê xwe bi peyamên xwe didin xuyakirin ku ew pêş peyama Birêz Öcalan'ın ew li vê derê ne tekoşîn ne qediya ye berûva jiya wê tekoşîna siyaseta demokratîk wê pêş bikeve û ew ê jî milê me re bin. Baş e pirsekî dawî ji dervayê parlamenterbûna te ciwanekî Kurdî li Şirnexê ji şer û pevçûna vî bajarê gelekê şo azar dîtin ji dervayê siyasetê hemû ew bagajên siyasetê partiya xwe bidin alîkî weke ciwanekî tu biharekî çewa bendewariya te ji biharekî çewa Newrozên bêşerojê çewa bin hêviyê te çi hîviyê min çi ne ku weke jinekî Kurd ciwanekî Kurd xwedî li nasname hebûna xwe bi awayekî bi zafermî bi awayekî vekirî bikaribin bijî bikaribin jiyanekî azad pêş bibîne ji ber vê hîviya me zêde ye ji ber ku ev tekoşînê ku 5 salan tiştek afirandiye çandek afirandin em jî bi wê çandê mezin bûne em jî bi wê çandê nava vê tekoşînê de ne hîviya me heye ku ev bihar bibe biharekî azadî gelekî spas